Li bajarê Reqayê damezrandina partiyeke nû hat ragihandin. Partiya Sûriya El-Mustaqbel tê de hemû pêkhateyên Sûriyê beşdar dibin. Konferansa damezrandinê bi amedbûna şandeyên partiyên siyasî û gelek serokên êlên Sûriyayê hat li darxistin. Her wiha şandeyek ji Wezareta Derva ya Amerîka jî beşdarî konferansê bû. Rayedarên Partiya Sûriya El-Mustaqbel dibêjin ku partiya wan ne tenê ji bo Bakurê Sûriyayê ye û armanca wan damezrandina welatekî demokratî gotê de her kes mafê xwe bistîne. Ji bo wê jî hemû pêkhateyên Sûriyê dikarin beşdar bibin. Di civîna yekemîn tê de mesajê pêşwaziyê hat xwendin. Di civîna duwem de dê bername û wesîqeyên partiyê werin danîn û helwesa armanca dawî navê partiyê Sûriya El-Mustaqbel e û niha endamên ji Homsê, Helebê, Şamê, Cizîrê û ji her derê Bakurê Sûriyê beşdarin û ev partî ji bo hemû gelê Sûriyê ye. İnas Şehûd endama Partiya Sûriya El-Mustaqbel diyar kir ku sedema li darxistina konferansa damezrandinê li bajarê Reqayê ew e ku Reqa bûbû sembola zulm û zordariyê û ew jî mesajekê dide gelê Sûriyê ku hêviya rizgarkirinê her tim heye û avakirina welatekî bê zulm û desthiladarî armanca wan e. Helbijardina bajarê Reqayê ji bo derxistina konferansa yêkemin. Ji ber ku bajarê Reqayê bibû paytexta xelafeta Daişê, bibû bajarê mirina, wêraniyê û zordariyê. Ji bo wê jî me bajarê Reqayê helbijard ku xewnek nû ji bo civaka Sûrî û her pêkhateyekî dest pê bike, ku Sûriyê bibe welatekî demokrat. Hêcayek gotinê ku di konferansê da mesajên partiyên siyasî û saziyên sivîl hatin xwandin. Tê de piştgiriya xwe ji Partiya Nû re diyar kirin. Armanca avakirina welatekî azad, demokratî û federalî îro li bajarê Reqayê yekemîn konferansa damezrandina Partiya Sûriya El-Mustaqbel tê li darxistin û bêtirî hîsed endam beşdarî vê konferansê dibin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Reqayê.